Peygamberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem dibêje le'ana Allahu men sebbe walideyhi. Yanî laneta Xwedê Teala bît li wî kesî bit ew ê xebera axivnê nexweş yê kirêt bêjte deyî ba bidxwin. Heta sehabî mane ecêb girtî yanî. Gotî ya Peygamberê Xwedê we hel yesubbu rreculu walideyhi we hel yeştumu rreculu walideyhi. Yanî ma yek heye xebera qesid kirêt nexweş bişte deyî ba bidxwin. Peygamberê Xwedê sallallahu aleyhi ve selleme gotî ne'em yesubbu eba rrecul feyesubbu ebahu. Ve yesubbu ummehu feyesubbu ummeh. Gotî, Belê, ne şert e îlla ew mubaşir axivnê seqet û kirêt û xebera bişte deyî ba bidxwin. Belê ew dê xebera qesêd nexweşiyêd kirêt dê bêşte êkî dey babit êkî ew jî dê bişte dey babit wî. Dê bişte dey mirovekî ew jî dê bişte şîna bişte wî dê bişte dey babit wî. Yanî mana li virê Bi vî şiklê henê jî mirov bû sebeb. Ev e hingê lanet li mirovî êne kirin. Vêca ji ber evê çenda hat vêtin mirovê xudan îmanê busirman yê hişyarî evê çendê bitin. Tiştekê wisa neketin ewêd ku dibine sebebê hindê ku lanet bêne kirin li dey babet mirovî. Yan mirov bi xwe yê hişyar bîtin ku laneta nebîte sebebê hindê ku mirov laneta bînte dey babet xwe. Yan heta ew bi xwe eger mubaşir evê çenda hebike dê hêşta mezintir û xirabtir bîtin guneha wî li dev Xwedê Teala.